Ev gund bi navê gundê Çetelê tê naskirin. Ev gund li rojavayê bajarê Dirbêsiyê nêzî kîlometr û nîvekê ye. Li bakurê vî gundî xeta sînor di navbera me û bakurê Kurdistanê de ye. Li qubleyê vî gundî gundekî kevnare û mezin heye, gundê Qermanê ye. Li rojhilatê vî gundî erdê çandiniyê heta xwe dide ser tixûbê gundên Kerbetirî riya navbera Hesekê û Dirbêsiyê de ye. Ev gund du gir tê de ne, tê naskirin girekî biçûk û yekî mezin e. Di hundirê vî girî de, di hundirê vî gundî de efwan dibistanek heye ji refayekê heya şeşa ye. Firnak heye, ev firne jê dibe nisif alî milkiyeta wê vedigere ya xwediyê gund. Lê tiştekî balkêş di vî gundî de heye, çemeke bi navê Çemê Çetelê. Di hin ser vî çemî pirek heye, ev pira Dîrokayê vedigere ji dema Frensiya de yanî di 2016 de sedsaliya xwe bi dawî kir. Ji hundirê Tirkî derbas dibe û di hundirê Çetelê re û derdikeve heta Qermanê û di derbasî gelek gundê dibe heya digihîne Xasê û ji Xasê derbas dibe axir şî nêzîkê mentiqakê heye gundek heye jê dibe Cinazî yanî heta wê dera jî dirêj dikin. Ev gund neşterciyê wê nêzî 60 malî ne, kesayetê wê nêzî 500 kes in, temamê wan giş merovê hevdû ne, kesê xerîb di wan tune ye û ev gund Kurdên resen in ji bav û kala de û tê naskirin bi çetela Kîkan lê ew bi xwe ev çetel tê naskirin di devera Kurdistana Sûrî de bi navê çetela Mala Hecî Mensûr.